Belê temaşevanên hêja niha ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe ku bi me re li stûdyo hazir bûye, parêzer Yûsif Şêxmûs Silêman. Mamosta tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Mamosta tu wek parêzerekî ku doseya her du qurbaniyên ku niha navborî Seyd û Emel te dest xwe ve xistibû, te tê de kar dikir. Gelo tu dikarî ji me re behsa pêşhateyên dawê, behsa hûrguliyên doseya kuştina van her du qurbaniyan bikî? 27 heyva çara de 2017 Belê. Kurek xelkê Hewlêr e. A ew jî xanî tenişt wana de kirê kiribû. Belê. A êvarî bi derengî şev saet dorî sê wa dire diçe dibe ser ban ve dikeve hundirû de her duka dikujê. Belê. Şer tên ew jî ew sîdo hinekî li hev dixin paşî wêne wî ser textê wî ne bi demançe pê re wî dikujê. Belê. Û paşî wî ne Emel jî dixê derkeve ji bo bixê hawar, Emel jî di salonê dikuje. Xezûreyê derdikeve Mihemed Golîn. A derdikeve di sê fîşeka dibirdî wî jî û ser bani ve dihilê. A paşî wê ne îhaleyê mehkem tehqîqê hate têkirin, ew girtin. Îfadatê wî mutenaqid bûn. Beramberî qadî tehqîq û beramberî mehkema cînayete. المهم axir şî îhaleyê mehkema cînayete bû, cînayetê sê li Hewlêrê. Belê. Donê biryar da, bi teba ew biryar jî ji bo amaje pê bikim ew biryar ne qet'î ye, heta biçê mehkema temîz tesdîq dibe li'enno temîz din temîz tilqaî heye bi îtîbar hikim derçûye hikim bi îdamê û temîz muttehem jî karê temîz bike. Donê biryar derçû li mehkema cînayetê sê li Hewlêr bi darvekirina wî ne yanî îdam şenqen heta l-mewt. Baş mamosta li ser kijan esasê li ser kijan bingehê biryara li darvekirina tawanbar an ku kujer hate dayîn? Li ser madda 406 Feqra yek bendê zeyn iz yanî dibêjin li qanûna uqûbatê Iraqî ew biryar li ser wêna derçû. Bi tebe ew ew ev faîl vê biçê mehkema temîz, temîz tilqaî heye weke min got û heqê muttehem jî heye temîz ke wê qerarê wê çê mehkema temîz. Eger tesdîq bû ew qerar paşî wêna wê îhaleyî seroktiya herêm bibê. A li wir jî vêje wî katî eger xwestin wê tesdîq kirin ser û muwafeqe kirin wî Baş mamoste. Biryara li darvekirina tawanbar gelo li ser daxwaza kê bû? Ser daxwaza malbatên Seydo û Emel bû yan ser daxwaza? Qanûna uqûbata Iraqî bi îtîbar du şexs hatine kuştin. Belê. Ew an qesd e û li sebeb denî e, daf'a denî wek jêr dibêjin, sebeb tafe, daf'a denî. Bi teba qanûna uqûbatê Iraqî hikmê wê ne edam e. Û bi teba me em ke min muhamiyê weke erebî dibêjin cihet îdîa şexsî em min muhamiyê wa bûm û bi teba em bê beramber mutetewع bûm bê muqabil min et'ab wernegirtin. Em min dawa dawa edama wî şenqen hetel mewt kira. Baş e mamoste. Tawanbar gelo danpêdan, îtîraf, bi tiştekî kir ku sedemên sedemê kuştina van her du Seydo û Emel çi bû? Di merhela tehqîq de jî yekser îtîraf kir û li beramberî mehkema cînayet jî îtîraf kir û li wî bes îfadatê wî mutenaqid hinekî hebûn navbera di merhela tehqîqî de dibêje dibê Emel pêwendî bi min re kir bi têlefonê Ala esas dibe bi têlefonê û beramberî mehkema cînayete heya mehkema cînayet digot ne Emel hatiye li ber dergehê malê ji min re. Yanî ew niyeta wî îxtîsab bû. Îxtîsab bû ne ti pêwendî navbera wî û Emel de nebûne. Baş e mamoste. Dema ku dadwer, qadî, biryara li darvekirina tawanber daye, Gelo malbata wî, malbata tawanbar di di wê celsê de amade bûn yan? Na walla, pêşî cels pêşî biryar derpişê bi sê çend rojekî, bi heftîkê teqrîben bavê wî û dayika wî na sefer kirin çûna derî Kurdistanê. Na ez mebesta malbata tawanbar dikim. Malbata Walla hinek hinek xizmî wî hinek xizmî wî hazir bûn. A xweşka wî. Helwestên wan çawa bû? Çawa? Wallahî xweşka wî bi teba girî hinekî hêsirê wê hatine xwar. Hinek xizmine wî hazir bûn. A. Baş mamoste metirsî li ser malbata Seydo Emel heye ku niha rewşa wan ka li ku derine li vir in çûne? Na wela pêşî biryar derçûye bi heftîkê wa sefer kir çûne derî Kurdistanê a. Belê. Û na ewana jî hatin zor mihawele kirin silhê bikin bavê Sîdo qebûl nekir yanî Mihemed Golîn qebûl nekir a. Baş mamosta, piştî gelek gotegot, gelek îşaat hatin der, sedemên kuştina her du Seydo û Emel. Tu wek parêzer ev heft heyvin tu lêkolînê li ser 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 sedemên kuştina wan dikî. Gelo ew kujer serxweş bû yan mebestin diziyê yan bi çi mebestê hatibû? Wellahî ew dilê ew dibêje dibê emin serxweş bûm. Bes yanî ne maqûl e jî ustaz ne maqûl e însanek mewedekî ji keçekê bistêne û bê bikuje yanî. Ew niyeta îxtîsabê hat ew tefkîra wî de ino wela penaber in û newêrin biaxivin biştexilin ez ê meramê xwe pêk bênim û paşê wêne newêrin. Baş e mamoste, biryara li darvakirina tawanbar. Gelo xuya ye kengî wê kengî herê li cem serok wek te niha amaje pê kirî ku wê heta muwafeqa Serok Mesûd yan serokê herêmê neyê dayîn ev nayê darvekirin. Niha biryar donê derçû. Bi teba heta teba dibê. Paşê wê teba dibê xilalê mengekê de ji mafê heqê muttehem heye temîz bike. Li Sûrî li cem me dibê neqid yanî mehkema neqid li vir dibêjin mehkema temîz. Wê çê hey'a ame hey'a ame li mehkema temîz wê li ser danîşê. Ka min ev biryar rast e ya xelet tê de hene. Eger rast bê wê tesdîq bike wê redda redda temîza muttehem bike û temîz tilqaî jî heye eger muttehem temîz neke jî bi xwe dubare bi îtîbar edam tê de heye diçe mehkema temîz. Paşî got tesdîq bû qerar wî katî îhaley seroktiya herêm dibe wî katî wê ji. Yanî mamoste biryara çespandinê yanî tespîtkirina vê biryarê nehatiye dayin ti heta niha. Yanî eger heye ku guhertin tê de çêbibin. Îhtîmal e guhertin çêbe, îhtîmal e xeletek di îcraata de hebe, mehkema temîz wê biryara xwe li ser bide. Baş mamoste. Heger bi giştî em behsa penaberên Rojavayê Kurdistanê bikin, li gor kijan yasayê têne parastin? Gelo li gor yasaya Kurdistanê niha te li gor yasaya Kurdistanê hûn wek kar kir yan li gor yasaya navdewletî yên taybet bi bi penaberên bi penaberan bi giştî? Na, li gor yasayê qanûn uqûbat li Iraqî jî re dibêjin, gor qanûna ya ku memûl li vir ya ku kar pê dikin di Kurdistanê de. Baş mamoste, ta çi radeyê Kurdên Rojavayê Kurdistanê li gor yasaya Kurdistanê li Herêma Kurdistanê parastî ne? Wellahî hemû mafê wa parastî ne li gor qanûna. Ez mebesta eger tawanek, cerîmetek, tiştek tê kirin. Hemû qanûna Iraqî li ser wa tetbîq dibe. Qanûna herêm ya Iraqî ya ku li vir kar tê li Kurdistanê. Bi tebe gelek qewanîn hene tedîlat in Kurdistanê xistine de û na Baş e mamoste, tenha amaje pê kir ku malbata Seydo Emel berê xwe dabûn Tirkiyê. Gelo li ser daxwaza kê çûn Tirkiyê yan? Min nizanim bi dab negotiye bes çûne derî Kurdistanê. Ya ji Kurdistanê derketin. Ya ji Kurdistanê. Ser daxwaza te bû, ser daxwaza tu wek parêzer te metirsî yan li ser jiyana wan hebû? Na na wela metirsî ser wan nebû. Bes ew bi xwe pêş ji mêj de bawkê Sîdo Mihemed Golîn digot emin Biryar der biçe em min sefer kim çime derê derî Kurdistanê çima kurekî wî jî li Baş mamoste hewla lihevhatinê hewla musalehê hebû yan Wala zor mihawele kirin. Malbata Malbata ê tometbar zor mihawele kirin yanî mala Mihemed Gulî razî nebû red kir. Mala ê muttehem xelk û kesî wî ne zor mihawele kirin û hatine gelek şexsiyat hatine mala Mihemed Golîn. Em min bi xwe jî hazir bûm û Mihemed Golîn refiz kir. Baş mamoste te peywendî li gel tabî te her du malbatan dikir. Malbatên wan helwêsta wan piştî ev biryar derket gelo helwêsta wan nerîna wan çi ye? Wellahî ne ku em peywendî bi mala ê muttehem re nedikir yanî. Bes ewana jî Wek xuya, weke diyar. Weke dihate xuyakirin, dihatine nav mehkemê ji cirmî wî ne nerazî bûn. Gelekî ji jê nerazî bûn. Nû ev cerîme hana kir, du kes kuştin, du fîşek berdana Mihemed Golîn bi xwe bavê Sîdo. Ew bi xwe jê nerazî bûn. Bes welakin biteba eno biryar derçû xweşka wî ne hêsirê wê hat nexwarin. Heta dixwast ku bavê Seydû jî bikuje. Ew ew çi rastiya wê wê nûçeyê ye? Min niha got di fîşek berdabûne bavê Seydû jî. Katê bavê Seydû di derencê ve dû baz dabû, xar dabû, di fîşek berdabûne bavê Seydû jî. Yanî her her yanî Sîdo şeş fîşek lê ketibûn. Emel jî şeş lê ketibûn. Di fîşek jî berdabûne bavê Sîdo yanî ededê fîşekê ku hatine berdan 18 fîşek bûn. Yanî mamoste ew wek niha te amaje pê kiriye ku ev ê meselê ev hemî gotegot in, îşaet in yanî ku ji mebesta tawanbar bi îxtisab bû. Ev ev hate çespand, ev hate tesbît kirin. Walla ême zanî bi îtîbar her du mirine yanî Xwedê Teala rehma xwe bi wan re bike her du mirine weke dibêjî heqîqet bi wan re çê. Bes ke li gor mewdû, li gor heysiyatê mewdû, li gor weqaea em min gomanê dikim mebesta wî ne îqtîsab bû. Baş. Gelek spas bo parêzer Yûsêf Şêxmûd Silêman ku tu li gel me li stûdyoyê gel me bû. Gelek spas. Ser çawa gelek bi xêr.